Gelek spas kek Ezîz mandî nebî me te westandî em ê te heta nîvê derê çûn ku te çarderojê xwe derbas kirine û barê te siwiktir bûye nexweşî siwiktir bûye û tu carê her jor deyî tu oda xwe ya qerentîne deyî. Pirsiyarek min re were hate pêş ew rewşa malê çawa bû? Mal de çawan tu tehemul dikirin, çawan te şiyar bûn û wek din jî aliyê parastinî de tu çawan bo meselê diçûyî? Kerem ke. Diyar dîsa spas kek Meyran. Bi rastî jî hewce lê ez spasek taybetî malbatê hemiya bikim bi taybet hewjîna min. Bi rastî jî gelek mihrebanî kir, gelek wek doktorekê berxwe gel min kir ku bi rastî jî ew alavê pêwîst bûn, hewce bûn bo xweparastinê û berdewam ew îmkanane pêk tînan, xwarin vexwarin, ew xwarin vexwarinê di hewce bûn ku ew ê dizanî jî bi rastî teqîb dikir. Ew ê hewce çi bûn ke hewl dida vîtamîn tiştî wisa te naw de bûn ya çawa? Erê ew xwarinê ku çê dikirin hemû xwarinê kurdî yê dawekî sewar çê dikir bi tîr û pancarê kurdî gel davîtin û bi şiklekî ron bû yanî tîj bû bîbar dikirê Sûp bû xwarinê dike yanî yê kurdewarî gelek xwarinê awakî me hene zêdeyê wan bi tîjî çê dike. Hemû ew nok û maş û nîsk û ewane yanî hemû xwarinê çê didin hemû jî vîtamîn in bo bedenê. Yanî piranî xwarinê kurdî bûn kargeriya xwe jî hebûn na? Belê ewana min hez dikir hem bo bedenê min hewce ne, hem bo gewriya min, hem bo êşêt min, hem jî yanî ne xwarinêt qurs bûn ku me'dê min nekarît li hew bela ketin, yanî xwarinêt ewakî bûn gelek gelek baş bûn ewana hemiya vîtamînêt baş tê de bûn, sûp çêdikir bi lîmon û bi gêzer û bi sêwik û bi ew Alavêt ku hewce ne bo xwarinê dike ya wekî eynî wisa aliyê dike de jî şerbeta berdewam ya lîmoyê û pirteqalê li gel wêne ew darçîn dibêjin dikire nav de. Baş e tu her çend qerentînê de bûyî em we gelek qedrê te girtine. Na bi rastî jî ez gelek spasê lê dikim. Ew karê kirî gelek mihrebanî. Ev ê vê halî de ew ew rewşa ku tu tê de yî zar ya çawan te werdigirtî derveyî xwişkê ku hinde pêşwazî te dikir xwarinê baş te re çêdikirin zar ya halê wan çawa bû çawan te tehemul dikirin? Carek min got tu mayê ku ez qerantîyê de bûm 19 roj e. Yanî rû be rû bi dîtin min hîç kes nedît, kesî jî ez nedîtim. Li zawiya, li malbatê, li hewala, li hîç kesê. Pêwendiya min ya rû be rû dîtinî bi her kesî re bû. Hindek hebûn. Jî nerehet bû û zariya jî nerehet bû. Lê temasa wan hebû gel min, pêwendiya wan hebû, telefonêtan hebûn. Ewan jî dizanî ku kiçikek Hesanî ji me heye. Belê. Tamam dirêj bî. Hewşî jî renge korona li pencera qata serê de bête. Nerehet wan jî nerehet nexweşî hebû lê ew jî Ewan jî karê xwe biparêzin û wê tûşî wê nerehetî û wê nexweşiyê nebin. Di her awa ku zêde mandû bû, westiya hem malê de hem zaroka hem ew îmkaniyet ku hewce bûn xwarin vexwarin bo min, bi rastî jî ew jîna min bû dîsa min got Qemer yanî gelek wek doktorekê bû vê nexweşiya min. Hewla xwe dida, ew ê ji gel min ber xwe dida çi tiştên hewce ne bo min amade bike. Bi taybet ew şerbetê ku min got ku vîtamîn tiştê tîj û lîmoyî yanî tirş vîtamîn C û D tê de bûn. Yanî berdewam ew xwarinane ew ê jî şiket werdigirtin, melûmet peyda dikir. Ew xwarinane bo min çêdikirin. Çi xwarinê dawekî ba, çi şerbetê dawekî ba. Ew ê ku pêk hatibûn li vîtamîn C û D. Berdewam li me hebûn, li gelê wê ku heza min jî li xwarinê nebû, îştîha min nemabû, yanî her tişt bedewê min tal bû, min hez nedikir çi tiştê we bixwim wexwim. Lê li gel wê ne jî min dizanî ku nexwarin dibîte hegera zeîfbûna bedenê min, ketina min. Çunke çi dermanek nîne, çi çareseriyek nîne, hîç hîviyek jî nîne. Bele. Ew hîviya hîn tenê ew ye ku dibît ez van xwarin û van xwarinane wek derman çaw lê bikim. Bele. Keke Ezîz diyar e tevî tevî diyar e tevî ew ku te aliyê bedenî de ber xwe da û te hewl da her çend te ew heza xwarinê te çinebîye te dîsa jî hewl da te tişkî bixwî û te xwe qahîmtir kiriye. Lê vira mesela ruhiyê xwe mirov dizane hede destpêkê de te baş xwe li barî ruhî we amade kiriye ku tu bi ber xwe bidî, berberkanî bikî tevî vî nexweşî. Li barî ruhî we em hez dikin te ne bas bikî çende girîng e, çende tesîr li ser vî karî didanî? Dizanî kekê Mêhran her tiştek ku tirsek peyda dibît li însanê de êdî ew tirse li her aliyê aliyekê de bît yani peyda dibît tesîrê li ser ruhiyatê dike. Heta nexweşiyê ku em dibînin îro dinya hemû girtiye bin xwe. Korona jî bi her hal tirsek mezin e îro ema bi rastî jî ez bêjim destpêkê de min wek tirs wernegirt. Me got, rojê xweş û naxweş, bi taybet naxweş me gelek dîtibûn, xeberên naxweş me dîtibûn û gelek car jî ketine rewşa xirab heta nêzîk mirinê jî çûme di jiyanê de, carekî vegeriyame. Ew jî yekek li wan bû ku min got destpêkê de ez niha nexweşiyê dî min re hene, ew nexweşiya koronayê jî heye, ez qerentîme li jorekê de. Ne doktor, ne derman, ne kes dikarî serdana wan ked min bibînî. Li vê rewşê de hewce ye ez moralê xwe bilind kem, ez rihya xwe bilind kem, ez xwe netirsînim. Çi dibû bila bibî, mirin bû mirin e û kes naşê pêşa yekê bigirî. Eger ez zêde xwe bitirsînim, guhê xwe bidem wan deng û basane ku tên û xelk dimînî tu bi koronayê û tesîr li ser rehiyata min bikin û ew rehiyata tesîr li ser hormon û xwarin û vexwarin û hemû ezayê bedenê min bike bêşik reng ez neşim tenduristiya xwe bi dest ve bînim. Boye her li destpêkê de wek haletekî bêjim sermaxurdegiyekî şedîd korona wergirt. Belê. Ne ew ku ez bera mirinê de çinî min jî bikujî. Min hemîşe ber xwe da, rehbeta min qewî bû. Ema ew kesê ku gel min taxatin pişta li haletê xirab de jî malbat gel min taxat. Min ber xwe dida, min dibita wan jî çinîne, îşela tiştek nabît û ez ber xwe didim. Êş û azarên min hene ema ruhiyat gelek şert e. Yanî mirov ruhî du tişt bo wê nexweşiyê gelek girîng e kekê min. Bi tecrûba min. Yek ew e mirov hêviya xwe dest nede, netirsî, ber xwe bide. Fikira wê neket ku ne korona ketiye cestê min de, ketiye laşê min de, êdî zehmet e derkevî. Ne, ew jî vayrûsek e, nexweşiyek e, tiştek hatiye tu dikarî ber xwe bide. Yanî rêya wê tenê ew e, hîç hêviyekî dîke nîne. Ya duda ew bû ku xwarin vexwarin gorî heza mirov nîne. Lê wek derman ew kesê ku tûşî wê nexweşiyê dibin, divê van xwarin û vexwarinên ku pêk hatine li vîtamînan, bi taybet vîtamîn C û D ku di destê her kesê de heye, ew xwarinên di kurdewarî ew şerbetê di kurna û mîwecatê de tên girtin, xwe mecbûr bike bixwtin. Berdewam li ser wane hewla xwe bide bixwtin. Ew du tişte dibine hegera wê ne yek ruhiyatekî bilind, Hêviyekî mezin û ya dudu jî xwarin wexwarin mirov berxwe bide bi wê bedenê mirov destê wî kesê mandû nebît ew hêza wî ya şerker ku vîtamîn e vayrûs in berxwe bidin tu xwarinê bi wan bihêrî tu îmkanê zêde bideye wan ew li rêya xwarinê de boye ez dibêjim her du tiştek gelek girîng e bi rastî yek Hêz û bawerî bi xwebûn û îradeyê ku mirov teslîm nebî ya dudê jî xwarin. Çunke teslîmbûn gelek girîng e. Wekî wê ku tu ketiye şerekê qurs de dibêjine te du rêyê te hene. Tu berxwe bide şansê derçûna te heye. Tu berxwe nede tu yê tê de biçî. Tu jî mecbûr î netirsî bo wê bikarî berxwe bide. Çun eger însanek bitirsî nikarî berxwe bide. Belê. Wê min wek tirs bi rastî destpêkê de ta îro jî li xirabtirîn saeta wê nexweşiyê de jî min wek tirs li berê xwe nedaye. Baş e. Gelek spas kekê ezîz. Bo ku te gelek newestî em ê cake de bêhna xwe vedin û bi bernameyeke di de disa berdewam bin. Gelek spas wê gavê.